Filmê Spider-Man No Way Home hemî pêşbîniyên box office derbas kirîne. Li gorî Forbes.com, ev filmê Spider-Manî ku bo cara sê dihête çêkirin bi beşdariya Tom Holland, Zendaya û Benedict Cumberbatch 1.63 bilyon dolar seranser cîhanê qazanç kirîne. Ev heyva 12 were ji demê derkeftina wî li ser şanoyê û kiriye filmê Sony yê herê mezin li hemî deman da. Film hêj li Çînê nehatiye weşandin. Berpirsê xelatên Variety Clayton Davis dibêjît, pitir ji egerekî hene ka boçî ev filma wisayê serkeftiye. You don't pull in 200 Hûn di dawiya hefteya vekirinê da 260 milyon dolara dernaxin. Tenê zarok hene. Tu rêyeke dî tune ye. Ez hizir dikim ku her kes bi xatirê wê hatiye ji ber ku xelk di mal da bêzar bûne. People were going with the Xelk bi wê hêviyê diçûne pêş ku ev dê bibe ezmûneke baş, dîtina li ser şaşeke mezin û digel dengên bilind, pêşbîniya derhênaneka baş û li sîvaniyeka baş tê kirin. Richard Craig, profesorê ragihandinê li Zankoya George Mason, serkeftina filmê Spider-Man bû temaşevanên wî yên firenefş vedigerînît. A lot of people like myself. Gelek xelk wekû min ta ku mezin bûne hez ji Spider-Man dikir. Û niha nifşeke dî heye weke kurê min, êk ji hezkiriyên wî ye. Ta niha me sê cûrên filmên Spider-Man hene. Lewma di gelek xalên ciyawaz da dibûre û pirs dike ka em mirov kî ne. Li gorî Variety.com Denis Villeneuve silûmeyê li Denis diket ku bihayên wê digiran in û ev biryare bû sedema derkeftina berhemên lawaz. Lê Angela Warikare ji Worry.com dibêjît, çi pîvaneka wisanîne ji bo diyarkirina pîvanekê, ka nîşandana filman di şanoyan de ya serkeftiye yan ne û neya zelale ka dê çend kes li mal zehkenê û çend jî bi rêya weşana vîdeoyê zehkenê. Û dibît ku filmên mafê weşandinê hey li ser malperên torrenting yên ku xizmetên bêpare pêşkêş dikin dihine weşandin û dibît ku rastî dizînê û nerewaya karînanê bên. Richard dibêjît Hollywood divê rêkekanî peyda bike ji bo pîvana serkeftinên xwe û bi dest ve înana qazanca ji weşandinê ji ber ku ew bawer dike dê weşandin ya berdewam bît bi taybet li demê pandemiyê da ku pareyekê zor li vekirina şanoyan tête mezaxtin. Does it make more sense for Heta piştî Covidê jî bû waya manatir e ku me bibe ne şanoyan û me neçar bikin bi tenê li wê derê van filman temaşe bikin. Yanî bi faydetir e eger ew rê bidene me em bi xwe berê xwe bideynê. Bi rêya bernameyeke taybet yan her tiştekî ku ew dirust dikin. Ev ê dê bîte eger ku çêkirin û bazarê filman di guherîneka berdewam da bît.